برپرسێکی پلەبلند di nav Pentagonê de behsa gulebarana di navbera leşkerên Rûsî û Amerîkî de li Sûriyê kir. Berdevkê bi navê Pentagonê Jonathan Hoffman got ku leşkerên Amerîkî wê li ser bingehên xwe li Sûriyê bimînin û wê peywendî di navbera wan û hevşanê wan yê Rûsî bimînin da ku tu şer û pevçûn di navbera her du aliyan de durust nebin. Di axiftinekî de li gel kanala Novosti, Hoffman derbarê raportên gulebaranê di navbera leşkerên Rûsî û yên Amerîkî de li Sûriyê got ku Amerîka behsa deverin yên ku hêzên Amerîkî lê dimînin bi eşkere ji dewletên biyanî ku li Sûriyê bi cih dibin kirine. Serbar kir ku tu zanyarî li cem wî derbarê êrişa gulebaranê di navbera leşkerên Rûsî û Amerîkî de tune ye, lê Amerîka wê li cihên xwe li Sûriyê bimînin û Rûsya jî cihê wan nas dike. Ji alî xwe ve cîgerê serkirdeyê operasyonên hevpeymaniya navdewletî ya li dijî Daişê got ku bi heftana peywendî di navbera serkirdeyên Rûsî û Amerîkî de li Sûriyê tên encamdan. Her di vê derbarê de li gorî jêdereke xwecihî ku hêzên Amerîkî li ser rêya Enfor li cem gundê Borsaîd bicî bûne, da ku rêgiriyê li dewreyên Rûsî bikin û nehêlin li ser rêya Enfor hatûn çûnê encam bidin.